Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Gel guhdarên hêja û birûmet xeleqa wê carê de ji feraidê ji mînhaca Îmamê Nevewî em behsa sudusê dikin yanî şeşyek ji malê muwerisî ka digihê kî. Yanî di werasetê de şeşyek behra kî ye em behsa wê dikin. Ve sudusu ferdu seb'etin. Şeşyek behra heft kesan e. Ebin ve cedin bav û bapîr. Limeyyitiha ma weledun ew weledu ibnin. Ji mirî re weled an niha weledê kur hebin wê demê ba û ced şeşyekê distînin. Ve ummin ji dayikê re heye limeyyitiha weledun ew weledu ibnin. Dîsa ji meyîtê wê re an weled zarok an nexwe zarokê kur hebin. Yan nexwe ew îsnanî min îxwetin ve exewatin. Ji xwîşk û bira ji di duwa zêdetir ji dayikê re hebin wê demê şeşyek behra wê ye. Ve ceddetin ji bo pîrikê re jî heye. Yanî ceddet pîrik ku Tirkî dibêjin nîne. Ve li bintin ji keçê re jî heye. Ve li bintî îbnin me'a bintî sulbin. Ji keça kur re digel ya sulbê. Çimkî ya sulbê nisfê distîne, nîvî distîne û keça kur pê re tekmîla sulusanê dike ew jî şeşyek e. Welî uxtin ew exewatin ji xwehkê yan çend xweha lî ebin ji babê me'a uxtin lî ebeweynî digel uxta şeqîqe. Uxta şeqîqe dikeve dewsa binta sulbiye de ew nîvî distîne ew ên henê şeşyekê distîne. Welî wahîdin min weledil ummî wextê ewladê ummê em dibêjin biramak yek bi tenê be şeşyekê distîne. Şeşyek behra heft kesan e. Bav heta ku şeşyekê bistîne pêwîsta zarokên meyîtî hebin. Yan zarokên kurê meyîtî hebin. Yanî neviyên ji terefê kurî ve hebin. Wek kuran û keçan. Lê belê dema bav bi keçê re dimîne şeşyekê distîne, paşê eger bi şûn xwedîbehran re mal bimîne, ew malê mayî bi asabetî wî jî ji xwe re dibe. Dayik wey ji bapîr re hat gotin pêwîst e zarokên meyîtî hebin yan nexwe ededek ji diduwan pitir ji xwişk û bira hebin çi bira bin ferq nakin. Şeşyek behra pîrekê ye, pîrikê ye. Şeşyek keça kur digel keça sulbê ye. Behra xwişkekî yan çend xwişkên ji bavê ne digel dema digel xwişkên şeqîqe re bimînin. Ev xelet hatiye nivîsin gerek bibe şeqîqe. Behra biramaka ye dema bi tenê bin. Em şîrove dikin. Bav heta şeşyekê bistîne şertekî tenê heye ew jî pêwîst e zarokên meyîtî hebin wek kur, wek keç, kurê kur û keça kur. Bidê hişyarîkê agahîkê didê me dema bav digel keç û keça kur bimîne şeşyekê bi ferda xwe paşê jî dibe asabe tişta ji ber xwedî ferda bimîne bi asabetî hemûyê ji xwe re dibe. Dayik heta şeşyekê bistîne du mercên wê hene. Pêwîst e zarokên meyîtî hebin û pêwîst e hejmarek ya xwişk û bira hebin ev xwişk û bira çi şeqîq bin, çi bavê ji bavê û çi ji biramak bin ferq û cudahî di navbera wan de tunînin. Bapîr heta bapîr şeşyekê bistîne du mercên wî hene. Pêwîst e zarokên meyîtî hebin, pêwîst e bav jî nebe, bav hebe bapîr hecib dibe lewra. Pîrik, çi ji teref bavê ve be, çi ji teref dayikê ve be, şeşyek jê re heye, eger her du pîrik bi hev bigihin hev, hevparê hev in di şeşyekê de. Yanî her yekî ki wa şeşyek nagê wa, şirîkê hev in. Dema dayik hebe, çi pîrika ji teref dayikê ve bit, çi jî ji teref bavê ve bit, her du jî hecib dibin. Yanî dayik Xesûya xwe jî û diya xwe jî hecib dike. Dema bav hebe diya xwe hecib dike lê belê xesûya xwe nikare anku neşê xesûya xwe hecib bike. Keça kur dema keça kur bi keça solbê re bimîne şeşêkê distîne. Keça solbê nîvî distîne û keça kur jî sulusanê tekmîl dike yanî şeşyekê distîne nîv û şeşyek dibe sulusan. Yanî ev ev e bîrbelê kî ya keçê ye û bîrbelê altî ya keça kur e bi hev re dibe îkî bêlê û çê dibe yanî bi îfadeyek dî qaîda tekmîletul li suluseyn bi cih diêt. Mîsal. Ev e zewcet, ev e keç, ev e keça kur, ev e bav. Zewcetê çi standiye zarok hene heşt yek standiye. Keçê çi standiye bi tenê nîvî standiye. Keça kur tekmîla sulusanê dike şeş yek standiye. Bav pêşiyê keçe ye şeş yeka xwe standiye paşê jî bûye esebe. Ev mesela me ji 24 a ye, lewra 24 dema em nîvê şeş û heştê li hev didin dibe 24. Eslê mesela me 24 e. 24, heşêka 24 a sisê ye. Em didin zewcetê. Nîvê 24 a 12 ye, em didin keçê. Şeş yeka 24 a çar e, em didin keça kur, tekmîla sulusanê bû. Ma bide bav. Bav ewilê şehçeka xwe distîne ev e çar ê berhevbûna va hiseyan tev de dibe 23 ev dimîne li erdê ew jî bi esabetî dikê bavê yanî dort artı bir eşittir beş dibe heqê bavê. Di vê tabloyê de mesele ji 24 a ye heşyeka 24 a sê ye ji pîrekê re ji pîrekê re Keça sulbê nîvî distîne nîv û 24 a 12 ye. Keça kur dibe tekmîla sulusanê dike yanî şeşyekê distîne şeşyeka 24 e bi vê reqemê behra her du keçan dibe îkî bölü üç yanî 16. Bav şeşyeka wî ewilê distîne û paşê jî yekê distîne dibe pênc. Wek vê mîsalê mîsala xwişka şeqîq xwişka bavê re bimîne wek keça sulbê û keça kur e. Ew jî eynî mesele ji wan re jî heye. Ewladê ummê yanî melvêdê yanî mesela keça sulbiye nîvê mal dibe. Keça kur şeşyekê dibe. Tekmîla sulusanê çêdibe. Vê dê de xwişka şeqîqe ev jî xelet hatiye nivîsin. Xwişka şeqîqe bi tenê be nîvê mal dibe. Xwişka ji bavê ew jî dikeve dewsa keça nevî de ew jî şeşyekê distîne tekmîl dike tev de dibe îkî bölü üç. Ewladê ummê bi îfadekê dî em dibêjin biramak. Biramak ewladên ummê dema yek bi tenê be şeşyekê distîne. Dema ewladê ummê di du yan ji di duwa zêdetir be sêyekê distînin, sulusê distînin. Ewladên ummê çi jin çi mêr ti cudahî di navbeyna wan de nînin. Yanî lê zekerê mîslu hezil unseyeyn ev qaîde ji wan re nînin wek hev in. Yanî xwişk û bira wek hev du distînin behra kesekî ji kesê zêde tune ye. Em hatin ser mesela hecbê sekinîn heta carekî dî em gihayîn hev bibînin xêr û xweşiyê de.